Dem baş çima hûn li dijin? Yanî we daxuyaniyek belav kir hûn li dijî qerara biryara rêveberiya xweser li Kobanê derketin û hûn li dij derdikevin ku Kobanê Kobanê bibe methef yanî bi kêmanî beşek ji Kobanê. Çima hûn li dij derdikevin? Belê êvar baş kek dilbixwîn ji te û temaşevanê hêja ê Rodaw re. Çima em li dij in? Belê. Ji ber ku Kobanê hate rizgarkirin ne ji bo bi mozexanakê bê û ne ji bo bi methefekê bê. Kobanê hate rizgarkirin ji bo Kobaniyan. Kobaniyan çîroka êşegê ya xûnê ya koçberbûnê ya tinebûnê ya birçîbûnê ev gî ne bes e dawiya dawî bi biryarekê derkevin bêvayê me hûn kirine mozexane yanî ev Ti carî li dinyayê nemeşiyayê û navê tu milkê xelkê yî xas ji xwe re bînî bi mûzakêkî ji bo projeyên xwe yî siyasî ên teng tiştekî ne dirust e, ne dorxî ye, raya xelkê natê îstandine, xelk yanî li gor têkiliyê me bi xelkê re çi li vî alî çi li wî alî îro li Kobanî kesek ne razî ji vê biryarê. Mana xwe Ev biryar ji hineka hatî istandine li dijî îrada xelkê yî. Yanî ev kî ne em nizanin. Lê bi navê Xweseriya Demokratî, bi navê Îdara Zatî îro li wê derê ev biryar hatî istandin. Û gelek ji wan di riya Facebookê re, di riya Twitterê re ez zanim li dijî vê biryarê ne. Lê çima jê re terwîcê dikine û çima xwe dikin ku vêran e, ev dêlînê ku merî li ser vê biryarê bisekine û şekê me tê de çêbibin ku ev biryar wê tiştine nexweş li piştî wê hebin. Ev biryar ne di cidey, em li dijî wê ne, dijî qewanînan e, dijî heqê milkiyê xas e di alî qanûnî de, yanî Tu tu yasa, tu qanûn li dinyayê tune milkê xelkê yî xas ê yî taybet bi wî dike muzexane. Ev bi kurdî. Di nava kak Ferad yanî di nava rêveberiya xweser de hinek hene li dijî vê biryarê ne û nikarin biryara yanî nikarin gotina xwe eşkere bêjin? Belê, belê em wa dibînin. Aha. Çim yanî çima nikarin eşkere bêjin? Çima? Yanî ew naxwazin xwe xuya bikin ku dijî vê xweseriyê ne, ew ji xeta siyasî a xweseriya demokratî a îdara zetî îro ku destê xwe li ser herêmê ye, yanî belkî li ji gor xwe ew munasib nabînin îro. Lê xuyayê ku tu vegerî ez naxwazim kesî bi nav bikim, Li ser sefahatê Facebook, li ser Twitter hevalên wan ê îro li welatê koçberiyê li Tirkî îro hîn 150 hezarî bîtir ji xelkê Kobanî li koçberiyê ne, di çadira da ne, di xwaniyê teng da ne, bi kirê ne, hîn tinebûn û birçîbûnê dibînine û nikarin vegerin ji ber ku hîn rewş û jiyan li wê derê ne aram e, hîn Astengiyên heyatî hene, hîn li wê derê ava zelal tune, ava pak tune, xwarina pak tune, hîn toz û gemar û hîn ev welat rizgar nebîye, hîn zêdeyî pêncek gundê me yî girêdayî bi herêma Kobanî rizgar nebî, hîn şehîdê me xwîna xwe dirjînin ji bo rizgarkirina Kobanî û ji bo nuavakirina Kobanî ev kes xwîna xwe didin ji bo ku xelkê Kobanî vegere li mala xwe, li dîroka xwe, li zîkrayatê xwe, li hebûna xwe xwedî derkeve û warê xwe ava bike û ji dinyayê re îspat bike va em Kobanî vegeriyan me welatê xwe rizgar kir û em ê ji nû ve ava bikin. Ên ez dibînim ev biryar tenê yanî Wê hinek sedemê wê hebin. Di alî iqtisadî, ekonomî de ez dibînim ev rêveberî heya niha aciz e ino ku tu projeyî eşkere, belî xuya bike ku em ê bi vî rengî vî welatî ava bikin û vegerînin. Ji ber wî hawî ev delîlê ecizê yî ino nikanin ava bikin. Vayê me piranî malê xwe kirine mûzexane û ez yeke din dixwazim bibêjim. Di aliyê siyasî de yanî îro çima çima mesîrê Kobanî tê girêdan bi Kongra Amedê? Çima divê tewqîtê bi tebit de? Çima berî heyvekê ji hilbijirtinê ên HADEP? Tevî rêz û hurmeta min ji ê Hizbi Şuûb û Demokratî li Tirkî wan destî xwe dirêje me kir. Wan em hembêz kirin, wan em bi mal kirin, bi nan kirin, bi av kirin, hembêza xwe ji xelkê Kobanî re vekirin, piştgiriya xwe ji wan re bêlik kirin. Lê ez dixwazim di vê derê de bibêjim, gelê min, gelê Kurd, yanî hê hade bi kurtî ez bibêjim, xwedî li vê piştgiriya xwe derkevin, Bihêlînin em vayê pê serbilind bin li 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 dirêjiya jiyana xwe. Ê me Ebdihesin hîro dikeve xizmetî hinek projeyên siyasî wê çaxê yanî ti mane ji vê piştgiriyê re namîne. Yanî tu dibêje tu dibêjî kek Ferhad yanî Kobanê dibe qurbaneke siyasî. Tu dixwazî çi bêjî? Ez ditirsim, ez ditirsim yanî ez bi hêvî me ku wa nebe. Lê ez li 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 rewşê dinêrim. Min xwest ez vê bipirsim. Ez li dinêrim, ez li wextê dinêrim, ez dinêrim yanî dihêlînê merî şekê di gelek tişta çêbike. Kak Ferhat tiştekî din, rêkxistinên civaka sivîl niha li Kobanê karê xwe di warê pratîkê de dikin yan jî tenê Di çerçeveyeke belavkirina daxuyaniyan de mane. Hene niha rêxistinên sivîl. Koçberbûna me de kekê dil bixwîn. Belê. Ji roja koçberbûna me gelek cihê me yî ku ên xas taybet bi bi karê me yî civakî ew warê me xera bûye û gelek endamê wê hîn li vî alî ne ji ber xerabbûna mala wan ji neçariyê gore hîn li vî alî ne û hinek ji hevalên me derbasî hindir bûne lê Neçar in em hîn û hîn ew ew biryarên yanî min dixwest ji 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 îdara mêzatî îro di vî tiştî bifikire ka gelo werin em çawa bifikirin bi hevdi re em ê çawa vî welatî ava bikin em ê çawa jiyana sivîl vegerînin vê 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 herêmê yanî jiyan ne tenê ne tenê bi bi pozê tifingê dibe em divê Li hev rûnin, em divê li hev hatinekê çê bikin, em divê binêrin ka em tev bifikirin, yanî gelek bahane û tiştên ku tên gotin bi navê îdara zatiyê li wê derê hinek tên mixabin, mixabin dixwazin bi xwîna we şehîdan ticaretê bikin di hundir de dibêje mala te ji xwîna şehîdan ne çêtir e. Gelekî, gelekî spas. Şehîdan ne çêtir in. Belê gelekî spas kek Ferhad. Ferhad Baqir berdevkê fermî yê çalakiyên civaka sivîl ji Ruhayê bi rêya Skypê li gel me bû.